Amedê li gelek malan jî dest bi liv û tevgereke konserveyê hate kirinê. Di vê nûçeyê de em ê li ser çêkirina konserveya ya menemenê em ê hinekî rawestin. Gelek cûrên yên konservê hene me ji vê yekê me vê niqande. Îca çêkirina menemenê çek em bêjin huner re jê re lazim e. Erê belkî xanim û em bêjin kebaniya malê baş zanibe ji bo me zilama piçek nû ye ev karê konserveyê. Zivistanê jî ji bo ku tehm û lezzeta xwe ya havînê hebe divê bi rê û rêbazek were çêkirinê. Xwişka Hanîfe Eslamaz Batar çû serê xwe ji vê meselê re êşande, nûçeyeke gelkî baş hazir kir. Kesên ku hewl didin konserveyê çêbikin, bira li vê nûçeyê baş temaşe bikin. Piştî wî bira dest pê bikin. Payîzê û sezona konserveyan dest pê kire. Ji bo ku konserveyê me tam û lezeta wan xweş bibe û xera nebe, divê em çi bikin? Îro aşpêja me Selma Ekîm behsa konserve, çêkirina konserveyê bike. Gelo Selma xanim, ji bo ku em konserve çêkin, divê firingî me çawa ve pêşî? Gerek firingiyê me hinek bi goşt bin, hinek jî bi av bin. Wexta hemî yê bi av çê bibe, giş dibe av, wexta giş ê bi goşt çê dibe tehma yê kêm dibe. Em her dua tev hev dikin em wilo çê dikin. Firingiya me çawa hûr bikin, hûrik hûr bikin, çawa hûr bikin? Ew nakê li gor wê ye. Hûn gor tirşika çêkin hûn ê hebkî girs çêkin. Hûn gor menemenê çêkin hûn ê hebkî hûrtir çêkin. Ê. Sere hûrkirina wan bira hûrik ve ya hinkî gir ve çawa be? Hûrik pir hûrik çêke tê de xuya nake di helê hûr hûrî dibe wilo çênabe. Va ez hûr dikim ji bo menemenê ev hûrkirin zehf baş e. Wê ser kûçik yosa ser ewkê, ser ocaxê. Ser tifikê bi dest miho kevê hê xweştir e. Bêhna ariyê, bêhna agir dikeviyê tehmayê zehf xweş tê. Divê îsotê me çiqas sor bibe? Rehebkî rengê soranî ve bibe, bira reş nebe, neşewitê bes e. Ku kel pê hat em ê deh deqa bikelênin û em ê xine şûşa di. Pekî tu xwê navêjî? Belê em ê xweya avêjinê xweya kara bigirikin. Cê re dibêjin qaya tuz. Hindik maye menemena me çêbibe dê pêşiya menemê divê qapaxê xwe em çi bikin? Qapaxê xwe dixine ava kelandê. Deqene hem mîqrobayê herê hem lastîka dorayê nerm bibe. Wexta me şûşe qepat kir vaqûm bibe li wir. Menemen hazir e divê me çawa têxin qevanozê? Em ê kelandî têxinê de gerek pir germ be. Mij ser a giranî ez ê ximê me pir neheland. Wexta tu pir dihelênî dibe wek ava bacana. Dor hat şûna qapaxê. Qapax jî pir muhîm e, hûn jî zanin. Qapax min ji nav ava kelandî derxist yek carî. Carkî dizî virênê, carkî qapat dikê. Hew. Jê re bes e? E jê re bes e. Wexta tu pir bijdênê yala me dikê qapax xira dibe. Dû re dibê menemenê me xira bû. Me vana qedan de rokî jî ku bimîne. Piştî viya jî gerem li ku derê veşêrin? Cihê wan bi tavê nebînê bes e. Bira hundirê dolabê xwe de cihekî hebkî hênik be nehênik be ferq nake ama bira tavê nebîne.